Eûzû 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 billahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yahtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr. Sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemîn. Ev derza 23 ya ji kitêba El Fewaîdud Diyaiye ku meşhûr di nava feqiya da, medresa da dibên Mele Camî. Ve minha el isnadu ileyhi. Dîsa ji xewasê îsmê ye dibê îsnada ileyhî bi bal îsmê ve. Ewela îsnad îsnad û hem îdafe her du jî bi îdafeyê piştî viya were. Her du jî mesderê bina mef'ûl in. Yanî kewna şey'ê musnedû îleyhî û kewna şey'ê mudafû îleyhî. A de ji xewasê îsmê ye el îsnadû îleyhî. Huwe Huwe ev el îsnadu îleyhî bir ref'i el îsnadu el îsnadu atfun ale duxûlî la ala medxûlîhî. Etfa bi ser lefzê duxûlê bi xwe ye. Ne medxûlê duxûlê ye. Teyî digot duxûlul lamî. Duxûlul lamî. Erê ha. Erê kalê min. A ev el îsnadu îleyhî etfa bi ser çi vaye? Ha duxûlê vaye ne medxûlê duxûlê. Yani etfa bi ser mudafê vaye. Ne li ser mudafû îleyhî ye. Ev etfûn jî mesder e, mesder e bi mana îsm û mef'ûl e. Yanî me'tûf in. Ele duxûlî li ser lefzê duxûlê, duxûla pêşî me zikir kir, la ala medxûlihî, ne me'tûf ê li ser medxûlê dixûlê. Çima? Çima ne etfa li ser dixûlê va ye, etfa li ser medxûlê dixûlê va ye? Got li ennel mutebadire mined-duxûlî, lewra ew mana mutebadir, Ku zû tê zêhna meriv ji lefzê dixûlê hê ku got dexelehu ne mesela di kurê da be ne li vira tenê ji dixûlê ev e tê daxilbûna di tişt da were ye a el zikru fil ewwelî Ew luhuqu bil axirî. Divê ya zîkra di ewwel de ye wek elîf lama, wek lama tarîfê. Ya jî luhuqa bi axir e weka cerre û tenwînê. Ne? Ê ji xwe ev e, îzâ zukîre şey'u mutlaqa yuradu bihi el-fedl kamil. Daha rastê wî Exleb elfaz têne hemilkirin li ser mutebadir. Tiştê mutebadir. Tamam? Ancak sarifek hebe, qerînekî hebe, mane neselihe. Were ye. Wê çaxê tu başka hawana hemil bikî. Lê mutebadir ev e. Ya zîkra di ewwel de Ya lihuqa leheqbûna tiştekî kelîmakî di yani axirê wê kelîmê de. Ê ve kîlahuma muntefîyanî fil îslam. Tamam kalê min. Ev her du jî di îsnadê de muntefî ne. Ev her du jî di îsnadê de muntefî ne kalê. Tamam? Tune ne. Îsnad ne dixûla di ewwel de ye û ne jî lihûqa bi axirê ye. Tamam? Û wekeda fîl îdafetî. Tê piştra ew ê bê ya. Ji xewasê îsmê ye îdafe, di wir de jî dirûm ev e. Yanî ew jî etfa bi ser dixûlê va ye, ne etfa bi ser medxûlê dixûlê va ye. Tê bîna li ser mutebadirê. Tedî ji ew Yûsif re got, got rehet be, tedî ku tiştê wî got sirrî, xefî tune bin. Ji xwe çi tişt be, tu nefsa îbare binêrî, yanî zahirê îbare, Ti zahir herî tişt tune tê de. Ama te dî înce înce, zirav zirav ti berî nava teyatê kelamê dî, erê wê çaxê ew ê tiştinê derêne meydanê. Erê weka ku em hatin serê. Min nexwest ez ji pêş va bêjim. Dibê wel muradu bihî kewnu şey'î musneden îleyhî. Înan kir ev cumlê ha tenê kafî ye heq dike ku rîsalekî li serê bête nivîsandin. Wel muradu bihî kewnu şey'î musneden îleyhî. Binêre muradu ku hat exleb exlebê sehiqe def'a îradekî yanî îhtîrazekî ku warid dibe li ser kelamê. Ne? Ah, exleb werê ye. Tey çawa ku di serê Suyotiyê de digo wel muradu bî îcadul hemdî lel îxbaru bî ennehu seyucedu. Yanî örnek, mîsalekî ew. Di vir de jî divê murad bi kewna şey'ê musnedu îleyhî. Yanî meriv li zahirê îbare binêre, ah îşaret kir ku el îsnadu îleyhî, îsnad di vir de mesderê wek pêşî me got bina meçhûl e. Musnedu îleyhî. Erê, halbikî yanî belkî ev ya gavê ku Seydayê Mala Camî gotiye, ev ya qe nehatibe bîra wî jî. Ya jî bi tebe wî anîbe ser ziman. Musnedu îleyhîtî. Ayrıca Ew îrad, ew îhtîraz ev e. Lê însanê zekî zû ber tişta dikeve. Te dît te got we minha we minha el îsnadu îleyhî. Tamam roniya min. El îsnadu îleyhî. Ew jî mutebadir û ji xwe demîr Raci'ê bi bal îsmê va ye. Zahir ku demîr raci'ê bi bal îsmê va ye. Tu dibê îsnada bi bal îsmê va ji xewasê îsmê. Ev ya boş e. He? Fayda vî hukmî tune. Ev kelam ku tu hukm dikî bi îxtîsasê ha. Tu bêj xewasa ye. Ti faydekî tê de tune. Wek bêje kumê Melekerem xasê bi Melekerem e. Çakêtê Harûn xasê bi Harûn e. Pêlava Welî. Xasê bi weliyê. Kuro ji xwe a wî ye. A wî be. He? Ji xwe xasê bûkî ye. Ava nigê we teva vêga nimarê nigê we bigirin, ê solê we kî li belkî li hev nayê. Çakêtê we li hev nayê. Heta kumê we bî li belkî li hev nayê. Serê we hinka mezin e, hinka he, orte ye, hinka biçûk e. Werê ye. Deme ku divê îsnada bi bal îsmê va, îsnada bi bal îsmê va ji xewasê îsmê ye. Ji xewasê îsmê ye. Yanî zahir ev kelamê hanê lehw e kalê. İnşallah çêbû. Zahir ev kelamê hanê lehw e. Ne? Te dî dibê wel muradu bihî kewnu şey'i musneden ileyhi la kewnul ismi musneden. Tê şey kema yeqtedîhî siyaqul kelam. Çawa? Ku siyaqa kelamê wer dixwaze. He? Wer dixwaze. Ne were? A, ve illa divê le xelel hukmu anil faidetî. Ev hukum tê ku divê ve min xewasihî. Ev hukumkirina bi îxtîsasê ew ê bibe xaliyê ji faîdê. Tamam kalê min. Eger ve illa yanî murad Pê ne kewna şey'ê musnedû îleyhî be, kewna îsmê musnedû îleyhî be, ev hukimkirina bi îxtîsasê yanî xasbûnê, xasbûna vê ya bi îsmê ew ê xaliyê ji faîdê be. Yanî kelam ew ê lexw be. Tamam birayê hecî? Kelam Boş be. Wek gavka dinên ve got divê çakêtê filankes he ê filankes xasê filankesê. Îsnada bi bal îsmê ve ji xewasê îsmê ye kalê. Bû. Îca Dibê we tewcîh û zalîk. Tê rêdayîna viya. Şey'u kewnu kewnu kew tedî kewnu şey'i musteder îleyh. Tewcîha viya ev e. Ennel xasse dibê qed yuzkeru xas. Cara tê zikir kirin, tê îsnada bi bal îsmê va. Ama ve yuradul hukmu aleyhi tê îradekirin hukmkirina li ser la bi xusûsî. Ne ne bi xusûsa wî. Divê bel bi new'îhî. Erê new jê tê girtin. Yanî Fekeennehu kale wel isnadu ila new'il ismi. New'ê ismê ku go, kuro new'ê ismê ku go, musned jî dikeve berî, musnedu ileyhî jî dikeve berî. Ku şey got wir da, ê şey am be. Musned jî dikeve berê, musnedu ileyhî dikeve berê, ne belkî başka tiştê din dikevine berê. Ne? Ha, loma baxusûs baxusûs go kewnu şey'î musneden îleyhî kalê min. Ji bo ev hukmê hanê ha hukmkirina bi îxtîsasa viya bi îsmê nebe lexw nebe boş. Demekî awa tu dibêjî. Îsnada bi bal new'ê îsmê va. Me got new ku te got misned û îleyhî û misned û bihî misned tev dikeve berê. Erê ha ya jî kewna şey'ê ê şey jî am be. Îsnada bal şey'ê va. Îsnada bi bal şey'ê va ji xewasê îsmê ye kalê min. Eger em wer nekin wê çaxê faîde yan ev kelamê hanê dibe lexw. Bila tê fehmkirin nayê fehmkirin. Ha îca pekî hema bila ji ewil ve bigota kewnu şey'î he musneden îleyhî. Ayrıca faida viya ev ew ê da. Tibê we minha el isnadu ileyhi. Kurte yek ne kurttir e ji ku bigota kewni şeyî musnede ileyhi ne were kalê bin. A ê didoya Ku nego tiştekî ku elaqa wî, elaqa wî erê kalê bin. Di îxtîsasê de tune ji bo ku neyê zikirkirin. Ku şey e. Belê. Tê elaqa şeyê bi îxtîsasê tune ye. Ku go tercîha We minha el isnadu ileyhi ne ne go kewnu şey'i musneder ileyhi me go ji bo di tişta yek kurt e erê ê di do ye ku tiştê xerîb yabancî ku elaqa wî bi îxtîsasê tune wek şey'ê wek new'ê he Di îxtîsasê de. A fayda wê ev e kalê. İnşallah çêbû. Yan were bi du hewa tikarî defa bikî. Demek ku demîra îleyhî ya bal şey'ê tê kewûnû şey'î ew şey musnedû îleyhî be. Ne? Ya jî îleyhî te dî demîr bi xwe rajêva new'ê îsmê va be. New'ê îsmê musnedû îleyhî be. Ne sinfê wê. Sinif ve nefsa musnedû îleyhî bi xwe ye. New' be tê şamilî ser musnedû musnedû îleyhî tê. Ya were Yan jî ev heye kalê min. Ew hukmê ku xwe bigire bi mudafê carna tê mudaf derke ne ev îdafa me ye tê wek xulam û zeydîn ha. Tê îsnad û îleyhê. Îsnad hatiye nisbetkirin, îdafekirin bi bal îsmê wek kalê min. Ew hukmê ku xwe digire bi mudafê re Mesela îsnadê re carna tê îtîbarkirin di berî îdafê de. Erê, di dû re tu nisbet dikî îdafe tê kirin. Weka çi? Tu dibê elametu reculî lihyetuhu. Ku riyê wî be, tê lihyetuhu. Eynî bîna vira ye ha. Elametu reculî lihyetuhu. Ayca ji bo def'a Viya ra tê berî îdafê lihyetuhu tê bêje elametu reculî erê el lihyetu û wel lihyetu mensûbetun we mudafetun ya he îla zeydî. Te fehm kir karê min. Di vir de jî ya ji tê ava bikî. Tu dibê we mînha Ji xewasa el îsnadu îla şey'î. Îsnadu şey'î. Erê roniya çavê min. Îsnadu şey'î. Erê kalê. Îsnadu şey'î. Û min xewasî îsnadu şey'î. A tê wer bijî. Ya îsnadu e belkî bijî new'ê şey'î. İnşallah çêbû? Ha, e lê me min xewasî el îsnadu ila şey'in. E ve zalike şey'u tebî huvel ismu. Demek ki hukum di berî îdafa bi balfa. Di berî nisbeta bi balfa. Were demek ki tê bibêjî ve minha El isnadu ile şey'i ila şey'in e ve zalike şey'u huvel ism. Tamam bavê min. Yani bi van her du şekla ancak dikarî ji wê îrada hanê, îhtiraza hanê xelas bibî. Ez dibêm ji wer çêbû çê nebû. İnşallah çêbû ne? Heh. Yani xulase, xulase ev. Erê kalê min. Yani lazim e bê nezerkirin bi bal yani di halê hukimkirina bi îxtîsasê ku dibê we mînha ev di halê hukimkirina bi îxtîsasê ya bal mutlaq îsmê ya bal new'ê îsmê he ya bal şey erê kalê min. Yani ku hem. İsim yani müsnedü ileyhi û geyri müsnedü ileyhi tev têkevne berî. Ne ber xusûsa wî. Ne were bavê min. Tê ku xusûsa wî be ew kelam me got lexellel hukmu anil faidetî. Ji bo ku bibe mufîd. İnşallah çêbû. Ha yani her gere di halê hukmkirina bi îxtîsasê de nezer bi bal mutlaq îsmê e ya jî bal new'ê îsmê ne bal nefsa îsmê vekalê. Oldu? Aha. De cara hukm dibe muqeddem ser îdafê di mulahezê de çawa di wecihê di dua de ku me gonê alametul recilî Lihyetuhu wel lihyetu hêja tu dibêjî he ha mudafetun ya mensubetun ya xasetun bir recul. Erê kalê bin. Ya jî piştî mulaheza îdafê de erê avî ew ya hanê di wecihê ewwel de ku me zikir kir. Ev çêbû. Özetlemek gerekirse Bi du şekla tu ji wê îradê, îtîradê xilas dibî. Özetlemek gerekirse yek jê te dî ku me got yanî kewnu şey'î musneden îleyhî yanî ne kewna îsmê ne kewna îsmê yanî di wir de şey yan new Heye. Erê kalê min. A ji bo xatirê tu ji viya xelas bibî. Lê tu bêj xewasa kewna şey'ê a musnedu îleyhî. Ya kewna new'ê îsmê ku musnedu îleyhî. Ne sinfê îsmê. Yanî kewna tedî gavê ku musnedu îleyhî be. O ya jî hukum bi îxtîsasê tê kirin di berî îdafê de. Tê mulahazekirin di berî îdafê de. Ha weka alametu reculî di vir de lihyetuhu. Ê we lihyetu ne mudafetun ila zeydin ya muxtasatun bî zeydin. Ê di vir de çawa çêdibe? Me got çi? We min xewasî el isnadu Were ye. El isnadu ila şey'in. Erê ve zalike şey'u huvel ismu. Ev van her du hawa ancax ji wê wexteta hanê meriv xelas dibe. İnşallah çê Ala kulli hal ev ya musteheq e, heq dike ku rîsale li serê bêne nivsandin. Li ba min heqîqeten zêde zêde muhîm be. Îca hinka hinka başka cewabê din dayê. Gote demîra îleyhê raci'ê bi bal lefzê vayê. Ya jî raci'ê bal ew şey ê ku merkûzê di tebîeta de. Ev her du jî ne li cî ne, xîlafa sewqa kelamê kan. En cewabê munasib yek ji wan her du cewabê ku me da. Erê, îja gelek alima ji xwe li serê xeber dayê, iştexil. İnşallah fehm bû. Îja got wel muradu bihî kewnu şey'î musneden îleyhî tê ji bo hukum Hukmkirina bi îxtîsasê ne bi xaliyê ji faîdê ew çû. Îca we înnema îxtesse hâzel me'na bil îsmî çima xas e, xas bûye ev me'na halê Tê kewna îsmê musnedu îleyhî. Erê îsim musnedu îleyhî tê yanî kewna îsmê musnedu îleyhî got ji bo vî hawayî. Lienne l-fi'le wudi'e li en yekûne ebeden musneden feqet. Fi'l wadi'ê wed'a wê kiriye ji bo ku daîma he musned be. Bê îsnadkirin bi bal tiştekî. Wed'a wê ew e. Erê qurba. Aha. Muda lê feqet. E felew cu'ile musneden ileyhi. Eger fi'l bête gerandin musnedu ileyhi lezime xilafu wed'ihi. Lazim tê xilafa wed'a wê. İnşallah çêbû? Tabi ku em dibên fi'l bi îtîbara mana mutabiqiha. Dê berê jî me derbas kir, me got bi îtîbara mana tedammunî dê musteqil e. He? Ayrıca bi îtîbara temamê mana xwe. Wad'ê wî wed'a kiriye ku daîma musned be. Daîma musned be. Ê gavê ku em rabin fi'lê bikin musned û îleyhî lazim tê xilafa wed'a wê ji wed'a xwe derê yanî ji eslê xwe derê. Ne însan be jî ji eslê xwe derê tê ne meqbûl e. Fi'l be jî û xeyrê fi'lê be jî gavê ku he ji eslê xwe derê dîsa ne meqbûl e. Lê belê ev ew ka min li we baxusûs li ser wel muradû kewn şey'î musneden îleyhî li serê zêde zêde divê hûn bisekinin. Heta di zêhna we de bi cih dibe. Çêbû inşallah. Ve minha ji xwe herf te dî ne musned e ne musned û îleyhî ye. Loma tê qala herfê nekir. E. Erê. Go ve minha el îdafetu. El-îdafetu. Bu ey kewnu şey'i mudafen. Kewnu şey'i mudafen. La mudafen ileyhi yani. Dê me teşîda me me got kewnu şey'i mudafen ileyhi eger tabîrek were çêbûbe jî ew xeta çêbû yani. Kewna şey'ê mudaf. Dê ev jî îşaret kir Ku îdafe tê mesder e. Mesderê edafe yudîfu. Mesderê bina mechûl e kalê. İnşallah çêbû. Mesderê bina mef'ûl e. Çawa ku el îsnadu lê ku ew jî mesderê Bina mef'ûl. İnşallah çêbû. E, ey kewnu şey'i mudafe. Ey faide, faida vê tefsîrê ana îdafe tiştekî manewî ye esasen di navbeyna mudaf O di navbeyna mudaf û ileyhî ne were? Ha, tey dibe ku îhtîmala mudaf û ileyhî jî hebe. Çi her du terefê îdafê ne. Were ye. A, îca got di vir de murad bi kewna şey'ê mudaf ne mudaf û ileyhî. Lewra Carna fi'il jî dibe, dibe mudaf ileyh. Fi'il jî a dibe mudaf ileyh. Ji ber wî qasî got kewna şey'ê mudaf. Erê, kewna şey'ê mudaf. Îca mudafen jî hî bi teqdîrî herfil cerr. Bi teqdîra Herfa cerrê a la bi zikrî lefzen. Malum e îca ku zî lefzen mezkûr be fi'il jî carna dibe mudaf. Erê mesela te got merertu bi zeydîn. Merertu bi zeydîn. Ê bi wasîta baê He, murûr hatiye nisbetkirin, îdafekirin bi ba zêdê bakalê. İnşallah çêbû. Demek ki me got kewna şey'ê ku mudafê bi teqdîrê herfa cerrê. Herfa cerrê muqedder be. Gulamu Zeydin. Darbul yevmi. Ne? Gulamun li Zeydin. Darbun fil yevmi. La bi zikrî ne ne ku bi zîkra wê be. Ne ku wi zîkra wê tê mesela la eva kes got la ebel leke he ya gulamun li zeydin tu lamê rabî zikir bikî a meqsûd ne ew e. İnşallah çêbû. Meqsûd Ne ew e. De îca îdafe jî dixwazî bira îdafa lefzî be vê gavê ew kin. Çi bi hemla ser a manewî ne. Axir çi a lefzî be yani mutlaq îdafe ye ha. Çi a manewî çi a lefzî. Îca we wecû îxtîsasîha bil îsmî wecihê rêya Şeklê, delîla, erê îxtîsasa îdafê bi îsmê ev e. Îxtîsasû lewazimîha. Îxtîsasa lewazimê îdafê. Te îdafe bû melzûm. Ha tiştê din lewazim wek terîf, texsîs evane lewazimê îdafê. Îdafe lazimê xwe dike ne were ya terîfê ya texsîsê ne evana di îdafa manewî de. Ew yan jî texfîfê kalim ev jî di îdafa lefzî. Çêbû ji we re. Ha. Demek ki wecihê, delîla, rêya îxtîsasa îdafên îsmê ev e kalê me. Îxtîsasa lewazimê îdafê bi îsmê. Ew lewazim ji çi? Beyana wan. Mîne terîfî pêş terîfê gavê ku mudafê bi bal merîfê ve be erê bavê me ve xulam û zeydin û we texsîsî tê wika texsîsê texsîs xulam û reculîn tê yanî texsîs teqlîla îştîrakî. Quran bi kêmayê xulamê pîreka he ji ber derket. Bo roniya min. Û we texfîfî. Texfîf jî ev ya hanê di îdafa lefzî de kar. Di îdafa lefzî. Lê tu zanî texfîf ya bi hesfa tenwînê ya ew tiştê qaî ve di meqamê wê de ne ji nûna tesniyê he Nûna cem'ê were. Ê em tev dizanin ku tenwîn daxilî fi'lê qet nabe. Erê heyran. Heta tesnî û cem'e jî tê vana jî esnaf şermonî jî esnafê îsmê hesab dike. Yanî xewasê îsmê ne daha rastî. Tê fi'l nayê tesnî kirin, nayê te cem'e kirin. A de îca Îxtîsasu lewazimiha bihî. Ev bihî, bihîya piştî texfîfî de heh mutealliqê bi îxtîsasu xwe ye. Mutealliqê bi îxtîsasu xwe ye. İnşallah çêbû. Lê ku dibê texfî bihî mutealliqê îxtîsasu ve ha ne bi texfîfî wan e vayê. Îca dibê wezalîke Bihezfi tenwînî ew ma yeqûmu meqamû tê ji nûnê tesnî û cem'ê ê wela yucedu şey'un min zalike fî exeweyhî di exeweyhê îsmê de he mewcûd nabe kalê we emma El-Hesen el-Wechî dibêje fe mehmûlun aleyhî erê kalê hecîka îdafa tê de ne Tedî wa heye tirê El-Hesen el-Wechî faîda tirê texfîfê jî nade. Tedî ne tenwîn çi ye ne qaîm diye di meqamê wê de. Tê çawa ku şermoniyê wan de jî me xwend me îfade kir. Tê siqûta tenwînê ji xwe bewkê çêbûye. He? Berê çêbûye lo. Tê elflam hatin. Ji xwe tenwîn diçe kalê min. Ew jî tê hemilkirin li ser Ê ku texfîf tê dayî. Erê, ala kulî hal. Îca we înnema fesselnel îdafete bi kewnî şey'î mudafen. Çima me were tefsîr kir? Mele Camî dibêje. Dê wî bi xwe got îlafe. Ja dê me got kewna şey'ê mudaf. Kewna şey'ê mudaf. Çima me were tefsîr kir? Dê wek me got îdafe tiştekî manewî ye di navbeyna mudaf mudaf. Îhtîmal her ye dixwaze. Çima me were tefsîr kir? Got li ennel fi'le ewil cümlete tê fi'l, fi'l yan jî cümle erê kalê min. Tedî ku dê fi'l yan cümle. Ew îşaretê va her du qewlê tê da dikine. Hinik dibin esas nefsa fi'lê tenê tê bê fa'il wan e. E mudaf Erê mudaf û îleyhî ye. Fi'l tenê yanî bê fail û mef'ûlê xwe wan e. Hinek jî dibin ne were kalê min. Te dî cumle li ser hev dibe mudaf û îleyha. Çêbû? Ku dibê li ennel fi'le ewil cumlete Ebdulgefûr Xwedê jê razî be. İnşallah dibe işaretun ila ihtilafil qewleyni. Belê. İşaretên bal ihtilafa her du qewle, her du tê qewlê ulema. Ha, tê hinek dibên fi'le bi tenê ye, hinek dibên cümle ye. Ê zehebel musannifu ilel evveli kema neqellehu. Tê çav me neqil kirine. Musannif ziyad kiriye balê ewwel fa. Ku fi'il bi tenê ye. Lê belê we zehebe ba'duhum ile thanî. İnşallah çêbû? Belê. Ha ile thanî. Yani ku bê fi'il yan cümle. Tê sebebê ku bê yan cümle li gora zahir ka çi eleqa cümle di vir de heye. Yani fi'il ku bi tenê ya jî fi'il Tevî failê wan a cumle e qed yeqe'u mudafen îleyhî carna dibi mudafu îleyhî. İnşallah çêbû. Dibe mudafu îleyhî. E wek li Kurda mîsala wê kema fî qewlihî teala Yewmu yenfe'us sadiqîne Yewmu yani hâzâ yewmu hâzâ yewmu yenfe'us sadiqîne sidquhum Di yewmu xeberê hâzâ di ayetê de yewmu mudaf e yenfe'u fi'l es-sadiqîne dibe mef'ûl nesba wî biya ê sidquhum fa'ilê yenfe'u O mudaf e, ha hum demîr mudafu îleyhî ye kalê. İnşallah çêbû. Di vê ayet di sûretê Maîde de ye. Di sûretê Maîde de ye. Oldu babo. Eger min got çawa zanî mudaf e? Yewmu yenfe'u sadiqîn. Eger yewmu ne mudaf bana Ew ê mensûb bûana. Tê ku tê gota yewme. Bi tenwîn yewmen heta tenwîn te bana serî. Bû. Ê demek ku bi tenwînê nehatiye hate zanîn ku ji bo eclê îdafê ew tenwîn çi ye karê. Ji bo eclê Îdafê ew tenwîn çûye hesfê. İnşallah çêbû. Te îca li ser ew ka dibê yenfe'u sadiqîne yanî bê tewîl ha. Te ya fi'il ya ev cümle ser hev mudafu îleyhiye îleyha ye. Bû kalê min. Lê belê ê meşhûr di nava me de Dê em radibin tewîl dikin ne? Ha, dibê we qed yuqalu hada bi tewîl mesderî. Divê cara tê gotin ku ev cumle jî bi tewîla mesderê bûye mudaf îleyh. Ê roniya çavê min te dî edatê mesderiyetê li ser tim bê. En, enne, ma Didî ê ku ma ba'dê xwe têxe tewîla mesderê tune ne. He? Yanî bê bê newasiba tê bê edatê mesderiyetê ku bibe tewîla mesderê de hinkî zeîfî tê de heye. Dibe? Mesela divê sewaun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Yani inzaruk ve ademu inzarik. Tey tevî ku di vir de dîsa edatê Mesderiyetê tê êk ma badê xwe têxe tewîla mesderê tune li serê. Heta hinek dibên ku di piştî sewaun da bê tê qaîdekî wer datînin. Piştî sewaun da bê cumle dikeve tewîla mesderê. Ê di vir da sewaun jî tune. Kurtê wî em bêjin dibe Ev bûna wê jî dîsa zeîf e kalê. Gavê tewîla meselê da. Ev ya jî zeîf e kalê. İnşallah çêbû çênebû. Soz. يوم ينفع الصادقين صدقهم وقد يقال هذا بتأويل المصدر أي يوم نفع صدق الصادقين يوم صدق الصادقين بو ايوه شاخي فالإضافة بتقدير حرف الجر مطلقة تختص بالاسم لما إضافة بتقدير حرف جر أكالم مطلقة Mutlaqa bu xasê tê gavek ev biha felîdafetu alaqay pê ma qeblê re heye. Ma qeblê re heye. Yani îza kana el emru kedalike. Yani gavê ku yenfe'u bi tewîla nef'î be. Bi tewîla nef'î be. A îdafa bi teqdîra herfa cerrê Demekî mutleqa îdî mutleqa çi kewna şey'ê mudaf çi kewna şey'ê mudafu îleyhî tev dibe xasê wî. Li gora tewîla paşî ha. Bine carna em feqî tevî em rebtê ê pêş ve nakin. Ha li ser qewlê ku dibe fi'il mudaf ileyhî ya cumle mudaf ileyha ye ew ne ha teyî ku dibe ve qed yuqalu teyî tewîl dixin tewîla mesderê yewmu nef'i sidqi sadiqîne ê eger awa be fe yani îza kane lemru kedalike yani ku têkeve tewîla mesderê Ê her cihê di da jî merivê têxe tewîla mesderê ê fel îdafetu bî teqdîrî herfî cerrî mutlaqa he çi mudaf kewna şey'ê mudaf çi kewna şey'ê mudaf îleyhî textesu bil îsmî dibe xasê bi îsmê yanî fi'lê dan da li ser tewîla şibar ve innema qeyyednahu bi qewlina bi teqdîrî herfî cerrî Tê çima me were qeyd kir? Me got îdafa teqdîra herfa cerrê. Teqdîra herfa cerrê. Got ji bo ku li ella yenteqide bi qewlina merertu bi zeydin. Ne? Bi êwek merertu bi zeydin qaîdê me neşkê. Çünkü fe inne merertu mudafın ha ila zeydin. Mudafê ba zeydê vaye. Biwasiteti herfil cerrî lefzen ne wasîte herfa cerrê ya melfûz a ku di lefzen da mezkûr tedî merertu bi zeydin merertu bi zeydin İnşallah çêbû. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.